Hekî vegirte vîdeoya Thomas Edison û Nikola Tesla dîtibe, dibînin ku Edison gelek sermayeguzar hebûn û dahat û sermayeyên xwe li kompanyaya wê de didanîn û dema ku dîtin wê kompanyayek ava kiriye, bi hew re gotin ku em herin sermaye an dirafê xwe li vê kompanyayê de jî danên. Û dizanîn ku Henry kesayetiyek xwedî helwêst û zîrek e. Ew kare tevî ku bû sedema sekinîna kar, belkû bû sedema şikesta kompaniyê û Henry wek serdema zarokatiya xwe kete hejariyê. Lê her wek hemû kesên serketî, ew jî xweragîr bû û teslîmê vê rewşê nebû û bi berdewamî li hizra avakirina kompaniyekê de bû ku berhemanîneke zêde heye. Lewma pênûs û kaxez hilgirtin, mijûlê dariştin û çêkirina planeke berhemanînê kir ku çawa bikare maşînekê berhem bîne ku baştir ji çarçerxê bû. Lê ew yêka hêj li ser kaxezê bû. Te hevdem li Kurdistanê de sala şehîdbûna Cewer Axayê Şikak li Tewrêzê de ji aliyê Şahên Qacar ve bû.